Babetê me evroke gelî misilmana dê li ser selefiyetê bîtin. Erê selefiyet çi ye? Û erê selefî kî ne? Û erê boçî hindek derkeftîne nûke dibêjine xwe selefî? Û erê teraziya Quran û Sunnetê de evî navê henî çi cihê xwe heye? Birayên ezîz û qedirgiran hindîke selefiyet e. Eger em berê xwe bideynê ramana wê di loxetî de ka erê kelîma selef çi kelîme ye û bo çi hatiye? Hindîke kelîma selef e di loxetî de her wekî Ibn Faris Xwedê Teala rehmê pê bibetin Mu'cem Meqayîs-ul-Luxe de dibêjîtin Es-sînu wel-lamu wel-fa eslun yedullu ala teqeddumin we sebqin. Hindîke herfa sîn û lam û fa e ku selef, delaletê li ser hindê didetin ku tiştekê borî û yê çûyî an ku tiştek yê borî, pêşî, ew tiştê borî, eva henê kelîma selef e. Fe me li vê rêzanê hindîke kelîma selef e bo tiştê berahî têtin an ku ew tiştê pêşî, ew ê çûyî, ew ê borî. Ema di îstilahê şer'î de selefiyet çi ye? Ya fer ku li vê rê em bizanîn da ku evê de'wa henê binyasîn û ka de'wa selefiyetê çi de'we ye, baş guhê me li vê çenda henê bît. Hindîke selefiyet e dîvçûna Quran û sunnetê ye, bi têgehiştina selefê di vê ummetê. Menhecekê rast û dirust e ku Pêxember eleyhî selatû weselam pê hatî. Û gelek kesê tên dê bînî dê bêjin ev çênabîtin ev mustalehê henê bête bikarînan. Yan jî çênabît tu bêjî xwe selefî. Belê erê ka ev axiftina wan ya dirust e yan ne. Ebdullahê kurê Mesûdî Xwedê Teala jê razî bîtin bêjîtin Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam got, Xeyrun nasi qarnî, thummellezîne yelûnehum, thummellezîne yelûnehum. Baştirînê xelkî qarnê min in, anku ev ê serdemê min de. Û piştî hingî ew cîlê dîv da têtin ku tabiîn e û piştî hingî ew ê dîv wan da têt ku tabi'ê tabi'yan e. Ê ev ê tenê selefê me ne. Wextê ku kesekî vêt ser rêbaz û menhecê wan biçîtin, ew kes bêjî te xwe selefî yan ne selefî, ev ya ahenê bo întîsabê ye. Tu bêje xwe nebêje xwe tu her selefî înşallah her kesekî li dîf menhec û rêbazê wan biçîtin. Emma eger bêjin hema Selefiyet nemaye û nîne, eva henê axiftineka dirust nîne. Çunkî hindîke selefiyete menhecê rast û dirust û heq e. Selefiyet me got me'na dîvçûna Quran û sunnetê, pêxember û sehaba, têgihiştina wan a. Xwedî Teala dibêjîtin, Wemen yuşaqiqir rasûle min be'dî ma tebeyyene lehu'l huda ve yettebi' gayre sebîlil mu'minîn, Nuwellîhî ma tewella we nuslîhî cehennem we sa'et mesîra. Xwedî Teala dibêjîtin, We men yuşaqiqir resûl Her kesekê li dîf rêka Pêxemberî aleyhî selatû wesselam neçîtin. Ew rêka bo hatiye diyarkirin ku rêka Îslama dirust e. Min be'dî ma tebeyyene lehu'l huda Piştî ku ev rêka heq bo wî hatiye diyarkirin û aşkerakirin, ev kesê henê li dîf neçîtin, Ve yettebi' gayre sebîlil mu'minîn û li dîf rêbaza îmandara neçîtin, Nuwellîhî ma tewella Xwedê Teala dibêjitin dê wî hêlîne bi hîvya wî ve û wê rêka ewî girtî, Ve nuslîhî cehennem û dê wî beyne cehennemê. Wesaet mesîra, ku evê henê pîse cihê lê zivrînê ye. Vegerî Musulmana, eger em baş berê xwe bideyne vê ayeta henê Xwedê Teala bo me dibêjîtin, Weyettebi' geyre sebîlil mu'minîn. El mu'minîn kî bûn wextê Pêxemberî aleyhî selatu weselam? Ê tu wî wextî de sehabê tu wî bûn, hevalê tu wî bûn. Her kesekê li dîf rêka wan neçît û rêbaza wan neçîtin, Xwedê Teala dibêjît dê wî hêlîne pêviya wî ve û ew rêka wî girtî û dê wî beyne cehennemê. Fe wacib e li ser mirovê bisilman dîfçûna rêbaza selefêt salih biketin. Demê te dîvçûna wan kir, ev ya a henê, ev nisbeta henê dê pê vebîtin ku dibêjne vî kesê henê selefî an ku keseke li dîvçûna Quran û sunnetê diketin, têgehiştina pêxemberî û sehabîyan. Aleyhîsselatu wesselam we radiyallahu.